دنباش گودارین هجا جو برنامه آریا حقیقتی امجاری کدیم به هورانه دخله که خوی به جاری ده امیل سر تیگینا پولیتیکا اخلاق و حقوق بسکنن جوی کو ام بکار بنوان مجارا به هورا بنرخینن میوان می خله که به جاری اندام اکادمی زانستا جواکی عبدالله و جلان حوال اندوک لگل ما آماده حوال اندوک هم خیر هاتنه برنامه من حوال اندوکم يعني دربا سيبرسي خو ببن دخلك كافي جاري دامل سر تيجينا بوليتيكا اخلاق و حقوقي بسكنه ام تخوازن جي تيجينا بوليتيكا دي دست بي بكر خو ريبرتيت بارازنامي خو دي لسر واتيا تيجين دي سكنه جبوي جنوب راست بينا سكرنا برسكريكا كرت بيوستي به داناسينا تيجين تيديتن جنوب بنا سكرناوي جبوي وجي وكو تيجين ام بوليتيكا چاواد كارم بدن ناس کرن بوليتيكا وكو ديارده كي جواكي ام چاواد كارم بگرندست گريدانا دنابرا بوليتيكا وحقوقي ده يعني دنابرا بوليتيكا واخلاق ده ام چاواد كارم بگرندست از بيجم دوي آلي ده هم بكاربن بدن دست بکرن باش دوه املو گودارک سروکا پو جدنو دا دمکو زانستا جواکی پینا سکر aslında جسری دا پیوستی دید به کو تیگهان جنو دا پینا سبکه جبر کو تیگهن د زانستا پویستویستا تیرا خو هاتبون شولی کرن جواته وان هاتبون درخستن هاتبون دور خستن نورک وان هاتبو والا کرن به وات هاتبون هیچتن aslında جبروی پیوستیه جبو کو زانستا جواکی بکن به پرسکریکن جواکی را مجول به yani çare anjera bebine çare seriyan gişti prskreken jivaki ra bebine havce be penasek junu da hebu jberve sedemeji aslında gelek tege junu da deskert u penasek yek şwana heri green yek şwan politika bu beguman de jiyana jivaki da belki jitege ha ku heri zede pe liseri leistok çebuye juwa teve hatiye derxistin hatiye xira kirin naveroke hatiye vala kirin de betaybet de derejahiye diroka şaristaniye de tegeha politikaya ku jera dibin siyasetçi yani ji be wateki hin orijinaltır jerate dibejin politika peyvek greki işte maneki ku civaka greki manek bu rengile kriye politika jwateya polis reve birine bajarım greka polisan jwedere derketne re nave kusade kirne u reve beriye bajere hani de mana vaktege gerkumenu maneki le bigerim manevi usaye بگشتی نای معنی ریوبریه فقط کاروباری ریوبریه را وکا وان فعالیتان گشتی را که گوتن پولیتیکا در روزا می ایرو داشی بلکی تیگه ها که هری زده ده جیانا روزانه داشی ده جیانا جواکی دا تشغلاندن işte politika siyaset her duji de zaniste da be taybet ilmi زانستا جواکیا کو پرسکریکن جواکی را مجول دی به وی ده هین زیادتر واته کی وی هيا aslında de واته رسنده وری شغلاندن واته کی program bu ha hatta vaka derman ki ilaç ki gişti perskreke jivaki ra perskreken insan mirov jivak dirok eko rojameiro vaka kanser ki hamu jivak jberwan derdu kulevi dikşini aslında bu yuvan çareye dermane ilace ne fakat de deste deslatara da be taybet de derejahiye diroka şaristaniye da deslatariye da ev degeh jwatiyevi hatiye durxistin kijan mane da de şoğlandın zedetir de manaya revebirna deslatariye da yani idare kare idare kirna devlete da
hatiye şoğlandın. Jberwe jî pir rola xwe ranabe. Pir wateye ku esasî lê hatiye barkirin pêk nayîne. Berova jî aslında hin zêdetir weka pirsgirêkeke û bixwe jî derdikeve. Olê işte tam vê derede serokatî ji bo ku serrastiyekî têda çêbike. Hem ew karê însan, karê mirov ê ku însanê civakî ji destpêka dîroka heta wek erkekî mirovatiye pê rabûye her ji bo jiyana xwe tanzîm bike, karê jiyana xwe, faaliyetê jiyana xwe, pirsgirêkê jiyana xwe çareser bike. Ew faaliyetê ku her tim di nav li bû tevgerê de bûye, lêgerînek wîya çareserî ji pirsgirêkên jiyanî ê civakê re hebûne, ji bo ku wana çareser bike, işte serokatî ji nû da hinek pênase pêşxist, wate ji nû da xwest wateya resen ji nû da polîtika bigire. Ji vê ber vê ihtiyacî aslında serokatî xist rojava me. Em jî ser wê esasî aslında dixwazin polîtika ji destê desthilatara bigirin, ji nû da bikin alanekî azadiyê ku civak pê dixwaze. Yani qedera xwe ji nû da bigire destê xwe. Dibin navê polîtikayê de aslında desthilatarî û dewlet hemû faaliyetê ku însanê civakî aslında weka alanê azadiyê, weka alanê xweçêkirinê, weka alanê nasname qezençkirinê ew bi xwe di nav liv û tevgerê de hem zanebûyîna wî qezenç dikir hem yekser beşdarî nevekarê aslında çareserkirina çarenûsa xwe, pêşeroja xwe, roja xwe, pêşeroja xwe diyar dikir, wan re eleqedar dibû, wan pirsgirêka li serê disekine weka karekî rojan e, weka karekî ku xwe pêkanîne, xwe çêkirinê ku serokatî got alanê azadiyê jî aslında, alanê ku însan têda xwe azad bike jî. Yani wan faaliyetê ku însanê azad çêdike, însanê civakî derdikeve, însanê ku xwedî îradeye, xwedî nasnameye çêdike, ji destê însan işte desthilatarî û dewlet ya sten lê vegera xwe ye aslında û ya ji nû da bi destxistinê faaliyetê polîtika yani jî giştî karê ku em jê re dibin polîtika vî kara ye. Loma pêwendiyekî wê kur bi azadiyê însan re heye, pêwendiyek wê kur bi nasname qezençkirina însan re heye, pêwendiyek wê kur ji nû da bi xwebûyînê ve heye, pêwendiyek wê kur ji nû da bi mirovbûyînê ve heye aslında polîtika. Serokatî ji vê rastiyê derketire û got alanê azadiye aslında polîtika faaliyetê însanê azad e, însanê ku xwe azad dike aslında. Ji ber wî wateyekî bi vî awayî kur ji bo polîtika danî, bala xwe bidine aslında li Kurdistanê belkî bi derketina tevgera azadiyê Kurdistan weka mêtînger hat pênasekirin. Aslında ji deststendina qedera gelê Kurd bû, civaka ku bindest bû, hemû wî faaliyetê xwe rêvebirine, faaliyetê xwe pênasekirine, faaliyetê xwe işte çareserkirina pirsgirêkê xwe civakî ji dest dabû. Desthilatarî aslında desteser kiribû. Mêtînger ya desteser kiribû. Serokatî ji wê dirê dest pê kir. Aslında polîtîkkirina civaka me ji nû da qezençkirina nasnameyekî siyasî civaka me ji nû da alanekî xwe azad îfadekirinê. Alanekî ew bi xwe di derbarê jiyana xwe, çarenûsa xwe, di derbarê aslında tanzîmkirina berdewamiya domandina jiyana xwe civakî ji nû da bi vê xwediyê gotin, bi vê xwediyê mav, bi vê xwediyê axaftin işte ew alanê siyasî bû, polîtîk bû. Serokatî viya jî wek alanê siyaseta demokratîk pênasekir. Aslında polîtîk bûyîn ji nû da bi destxistina di derbarê çarenûsa xwe da mafeya xaftinê ye. Merûvanê wisa dikanê pênase bike. Civaka Kurd ji nû da bala xwe bidine di derbarê hemû pirsgirêkê xwe da îrade beyan dike. Di derbarê hemû pirsgirêkê xwe da xwediyê gotin e, xwediyê tevger e, xwediyê faaliyet e, li navlêgerînekî de, nav tevgerandinekî de ye. Di vî wateyê de aslında ne tenê wek dêgeheke soyît merû pênase bike, wek faaliyetekî jiyana rojane ku hemû civaka me aslında pê xwe îfade dike.
مرود کنه دست بگیره ویالی دا گرینگ راست مرو پینا سبکه yani faaliyetin politik şey kişen faaliyetin politik niş kuderi derket diye işte bir dest bekirna mrovat diye aslında insanı ku de derbare jiyana xuda xwastiye işte perskreki ku jiyan ki ona çare serbke ketiye nav legerine ki jur derket diye Levma her insan ki zaten aslında faaliyet ekibiye jiyaniye. Yani merunu kane insan ji politika kutbuke, tu insan ji politika kutbuke, ji azadiyevi kutbuke, insan ji politika kutbuke, ji dengevi, ji nasnamevi, ji rengevi, levra ji kokavit ye kutbuke. Ji bu aslında faaliyetteki kok cevher insaniye. Loma mesela meselede jigot ne bir tane faaliyetteki revebirneye merunu kane bike yek meru bike yek henek meruji aslında teslimi henek idin bike fakat ve kareki mirovahi eko herkes bir üstte pekrabe yani parça ki jiyanavi çaku xwarın işte berdamı domandına jiyanaxu evlek kariyaxu peviste ev buxu derbare veda işte bir xwedî gotin nav faaliyetek nav leger nav tevgerekî da ve işte vana bir dest xistina wê alanê politik vekirina ji bo jiyanê politik bûyîne ve işte hem vê dere da nîqaş dikin giştî civaka me aslında di derbarê jiyana xwe da derbarê pêşa roja xwe da hatta jiyana xwe rojane da mesela her li serê dibe xwedî fikir dibe xwedî nêrîn dibe xwedî gotin dibe xwedî dîtin û heman demê de jî ji bo wî tevger dibe çalek dibe yani lewra aliyekî polîtîkayê çalekbûyînê heye yek bêguman hişûmê jî dil da xwe avakirin afirandinê heye aliyekî jî çalekî işte çalekbûyîna wî li Kurdistanê belkî herî şember çarenûsa xwe ji nû da hewldan û faaliyetê çarenûsa xwe ji nû da bi destxistinê merûdkanê pêna sebke li Rojavayê Kurdistanê li Şengalê li Maxmûrê li Bakurê Kurdistanê hemû civaka Kurd politik dibe nasnamekî politik qazanç dike ji bo vîya tekoşîn dike bedel dide merûd dikanê bibe aslında li xwe vegeran yani jî ji nû da aslında ber bi azadiya xwe ve meş merûdkanê wisa pêna sebke îfadeyê wê ew e ji bo wî giring e yani her ji bo her civakekî bi taybet politika kirin siyaseta demokratîk da yani wî ew ê xwe bi dest xistin wî mafê xwe bi dest xistin wî faaliyetê xwe bi awayekî azad û aram meşandin nebe navê ye ji destê civakekî tu politik bûyînê wê bigirî yani jî mafê wî yê politika tu ji destê bigirî faaliyetê wî yê politika tu ji destê wê bigirî tu azadiya wî giştî ji destê wî distînî yani teslim dikirî tu iradeyê wî aslında giştî dorpêş dikî ji bo wî jî ji bo jiyana civakî bi taybet weka gelê Kurd gelê bindest hemû çînên bindest hemû cudahî û işte baweriyên bindest aslında alanên azadiyê ku me rûpê îfade bike alanê bi destxistina polîtîkaya ji nû da siyaseta demokratîk da çalekbûyîn faal bûyîn e vî watê da dema ku me rû pênaseya polîtika bikire aslında me rû weka alanê azadiyê faaliyetên ji bo azadiyê me rû dikane pênase bike bela xwe bidine roja me îro da yani wî alanî giştî ji destê civakê hatiye standin teslîmê hinek siyasetmedarê ku ji xwara wî karî li ser navê dewletê ji bo rêvebirina dewletê weke karekî îdarî destgirtine ji xwerakirine meslek pişe bi wî awayî jî hemû temenê xwe da işte ser stiyê civakê ser pişta civakê hemû keda wan bi qazancê wan ji xwe re li ser navê wan de axivin fakat tu eleqa wan bi karê civakê tune ye tu eleqa wan ji bo çareserkirina pirsgirêkê civakê tune ye aslında ji bo rewakirin û meşandina dewletê tê şixulandin di vî watê da devlet yani jî rêveberiya destletar yani jî destletarî bi xwe aslında bi destxistina vî faaliyetê civakê aslında bi desteserkirina
vi faaliyet civaki xo rawat ke. Rawabuyna devlet aslında destxistına yani deste civaki alanı politik dagirkirne pekte yoksa devlet ne ravaya. Fakat ne bürokrasiya devleti ravaya ne ev karikul ser nave civaki meclisu işte kesu vekilu falanı bevana tekirin yek şu ana ravani ne. Rava nabejin ne mümküne rava beji. Fakat demek ki devletu deslatari ya deste civaki digri ul ser nave wan vi faaliyeti işte vakaku dmeşine xo nişan dedi aslında metinge yelser devleteci ravat ki dagırtına devlet dagırtına civakeci ravat ki deste serkirna kedavi ravat ki mejandına kedavi ravat ki bir avay aslında haber devamdı ki yoksa ne devlet ne deslatlar de alanı politik civakeda cevi tüne aslında sinordar kırna azadiye civakiye sinordar kırna politikaya çok az zede devlet ev kaskem politika çok az zede devlet deslatları ev kaskem politika merit kanı sayfada ki tek hoşuna civaka kurt aslında bu politik buyna ve meru rojanet kanı şopine işte revberiya pasara kul bakur rojlate Suriye hatiya bakırın bala xubinde qomin despet ki civak jnuda politikti be yani aslında civaka ku politikat ki yani jikare xoy rojane bigre hatta kare xoy iradi je faaliyete xoy abori bigre hatta faaliyete xoy siyasi diplomatik parastın her alida aslında vaka alane ki ev bu bey ku devletu deslatariye be ev bu bektini işte esas politika ve vate rastaqin aku meruj bu politika vaka penaseb ki pratika ve jeve çalekiye ve aslında evet bir vate da yani tü yani vate ku rojame hey vaka siyaset lete barkırını şuqlandın u peyve reseni yani tegah reseni aku vaka tegina reseni aku vaka politika te şuqlandın aslında alaka pevdu tüneye ev şolikirna liberalizmi aslında zanista civakiya roja mecber ku her alida aslında bin tesiru bandore bir dozya liberalizmi de hatiye berovaji kirin hatiye çaluxari kirin biviya vajı aslında civak manipulet ki yani henek dişta berovajit ki ev tegehu faaliyeti civaki aslında biviya vajı te berovaji kirin deste civaki aslında te xasb kirin te standın politika divi manada yani dişta kumeru jerabi ve politika hamu civak de derbarı jiyana xuda kinge yani ev bxovi faaliyeti bimeşini ev kare kud meşini jerate godin kare jiyani kud meşini civaki iliştira merutane bir politika serokati yani vizane bu aslında destekre beviyavay benaset ki hem holdun hem fem kırnavi hem çale kırnavi emji mane ku serokati dai ve kırne ku serokati taybet parizname kada peş xistiyem holdun je fem bekanam qasi ku hem fem dikin heneki vi mecre ku serokati diyar kırniye hem aliye meji fem kırında yani aliye zane bu nevi da zihniyet evi kazanç kırında hem ji aliye çale kırnevi da aslında henekusa hem fem dikin yani bu politika merut kane bekanahi bana bevejim heval anduqwa betaybet balkşant ser diyarda politikaya kud ariye civaki de rol misyona kode te barkirin yani hatta astaki penase ki wajiboy vekir tabi yani rastiya politika rastiya ki ko xodspere rastiya azadiya civaki o qada civaki penase dike berovaji veji politikaya ko desladar ser civaki didin meşanın yani rastiya ko bnavi politikaya te bnafkirin le gel devletu desladari esas berovaji ve merv dikare bebine yani rastiya ki ko bnaf politikaya ma de cevher de ve ko rastiya ki politikaya dernak bu ortaya esas politikaya mitingeri ya ko civaki jboy xo istismar dike civaki jboy xo بکارتینه میتینگریه لسر جواکی دکه و همو هبونا جواکی دخه خدمت خواده یعنی لسروی اساسی پولیتیکایی کی
dagir kera politikaya ki de silahdaran ser civakê tê meşandin. Em vê mijarê dixwazin pirskin esas ew ê yani mijarê niye ku pê mîtîngerî pê xwe li ser civakê ferz dike yek rêbaz ji wan jî rêbertî vê behs dike dibe mijara ku di silatdarî yan jî dewlet pê xwe li ser civakê ferz dike yan jî xwe li ser civakê meşruiyeta xwe qezanc dike mijara hiqûqê ye. Em ê piştre derbasî mijara hiqûq bibin ama di destpêkê de em dixwazin girêdana di navbera polîtîka û exlaq de yan jî pêna sekirina exlaq yanî wekû du ewên wekû du têgînên ku hevdû temam dikin meriv dikare bigire dest ji bo wê jî yanî girêdana di navbera exlaq û polîtîka de em çawa dikarin pêna se bikin yan jî em çawa dikarin girêdanê di navbera wan de çê bikin. Ez dibêjim evêne wateyekî xwe dîrokî jî rêbertî wateyekî dîrokî lê bar dike. Ez bêm di vî alî de hûn bikaribin şîrove bikin baş. Aslında yek ji karê esasî ê civakê polîtîkaya yani roja destpêkê çawa ku ji bo tanzîmkirina jiyana xwe însan yani ji me re wisa bibêje însanê civakî bûye xwediyê zanebûyîn û ji bo wî ketiye nava tevgerê tiştek ku lê geriye aslında yek berdewamkirina jiyana xwe du parastina jiyana xwe sisê işte ji bo ku jiyan jî tamam bibe pêwîst e xwe xwedî bike xwedîkirina jiyana xwe ye sê xalên esasî ê ku însan yan jî wisa bibêjim însan hebûna xwe pê berdewam kiriye jiyan tanzîm kiriye ser vana hatiye rûniştandin işte xalên esas ê ku însan ji bo ku vana berdewam kin aslında sürekli yani her tim pêwîst e di vî derbarê de di nava faaliyetekî de bê nava tevgerekî de bê nav lêgerînekî de bê ya karekî bike tiştek ku em jê re dibin polîtîka ev e aslında yani wisa pir merû soyît û ew jî dest negire û ya karekî esasî ji destpêkê de însanê civakî weke faaliyetekî xwe jiyanî dest kirtiye bê ku hinek werin wî rêve bibe bê ku hinek işte ji dûr da müdaheleyê jiyana wî bikin yani weka içgüdü me dikane bibêje yani xwezaya însan da heye mesela xwe parastin tiştekî xwezaya xwe xwedîkirin birçî dibî pêwîst e tu xwe xwedî bikî tu xwe têr bikî tiştekî içgüdü sele ji vir derketiye aslında polîtîka wisa tiştekî ku jor da weka îro em dibêjin karê hinek profesyonel e hinek mêtîngera hinek işte destlatara nîne ku werin ser civakê îradeya xwe ferz bikin û alanê civakî giştî keda civakê îstismar bikin ne tiştekî bi vî rengî ye belkî ji her zêde polîtîka ji wate dûrxistin divê manê de çêkiriye divê derê de çêbûye işte destlatara vî alanê dîtine ji bo ku xwe rewa bikin ji bo ku ew jî aslında sizmayî nava jiyana civakî bikin têkevin nava jiyana civakî van alana da xwestine işte hinek van alana desteser bikin alanê îstismarê keda civakê işte ji wê dirê bimêjin ji bo vîya çi kirine işte bi hîle werhasîl bi zorê hîle û her wekî din ketine nav alanê işte dibên ciyê ku civak jiyana xwe pê tanzîm dike sizmayî vê dera kirine û ji vê dera ji xwe re rolek bi dest xistine ev dibe destlatdarî aslında devlet jî işte pişta vîya birêk û pêk bûye xwe sîstem kiriye pergal kiriye bûye devlet dema ku vîya dema ku van karê civakî ve lêgerîn û faaliyetê însan ê ku di nava civakê bi awayekî xwezayî çêbûye di rûya xwe de di cihoka xwe de herekiye bi xwezayî ji xwe re hinek rêgez ji xwe re hinek qural yani bûye mêjiyekî bûye hafızayekî ji bo însan bûye çandekî bûne kevneşopiyekî van kevneşopiya bi xwezayî ji însan re bûne ezmû bûne tecrübe yani hinek tiş mesela baş bûne hilbijartiye hinek tiş xirab bûne red kiriye mesela tiştê ku ew ê bipejîne û red bike diyar bûne hinek tiş xweş bûne hinek tiş nexweş bûne ji hevdû veqetan diye xweş qebûl kiriye nexweş işte terikan diye tiştê ku baş û nebaş xirab û xweş vana hemû ji hevdû qetan diye
Yani aslında legerin jiyani yani politika derketiye o buna mebdein mayinde yani buna rev resmen civaki işte bana vaka ahlak khudna ve civaki de bicikirne yani civakra buna regez buna pivan biviyavay khudana kabul kirin civak buha bana kabul kiriye yani ji tecrübe xu derxistiye ji berdawam kirina jiyana xu aslında hinek ders derxistine vana hamuj xura kirine vaka rev resim u pejran diye başlıyor xarabti bu vana pena sekiriye cuda kesi jira ne gotiye jvan azmuni jiyani derxistiye xoşik buyun ne xoşik buyun jvedre derxistiye xarabi u başı jvedre derxistiye biviyavay jiyana xu berdawam kiriye işte van regezin bu esas jiyane çetkin, jiyane dedin avakırın, vaka mebdein ku vaka lehevkirina işte de navbera kesin ku de nava civak da jiyan dikin aslında civak buyunca dibe xerj dibe beton işte wan pivanu regaz hamu vaka ahlak kudan eder. Bibiya vay ketne jiyana insan em jvana radibin ahlak. تشتی کو اخلاق جراتی گوتنه و یعنی وقتی کو د دیروکا درجهیه دیروکا مروواهیه دا به هزاران سالا bu yesedem ku insan به هفدورا جیان بکه بی کو حقوق هبه بی کو دولت هبه بی کو زور هبه بی کو زخت و باسقیه جدا جدر ودا هبه بی کو کستشتک بسپریته هنکتش yani ferdin civaki hinektiş işte başı ser başı xoşiye jiyan kriye ev bisaya vi tecrübe vi azmuna ku jiyan ederketiye yani bisaya ahlak bu ya aslında hep peymana dinavbera ferdin civaki da ya hep peymanın civakine merusa des bigre pivanu regezin ku başı xoşiye aslında bu insan ifade dikin, diyar dikin, o insan buvan servan başı jiyan dike, hevdura jiyan dike, yani aştiyu aramaya civaki aslında mebden ku ifade dikin, vana ratı gotin ahlak. Dirokek pır direş, bey ku aslında devlet hebe çağın bejin diroka mrovatiye sedino to haşti ve bey devletu deslatari derbas buye. Sedino to neheveji işte bey hukuku işte dervay ahlak tiştekidin zahtu baskıya ki juda pevisti pebibine işte insan jiyan kriye işte deslatari jiboyku işte vi alaneci istismar bikete ki ve jiyana civaki aslında zahta ku jordat ki istismara ku jordat ki deste serkirna ku jordat ki diziu xasba ku leser civaki ferzdike jibo ku vana ravab ki aslında her küçüğe tahribattı jiyana civaki da pekaniye işte van mebdein civaki bin pekriye mesela dizikrin behevdu kharabi vaka kharabi hatiye pena sekrin civaki terkan diye mesela fitne ve fesadi vaka kharabi hatiye pena sekrin civaki jiyana khudar khistiye mesela da'fuku khafl peşi hevdu dain hevdu kuştin hevdu dain pefçunu her vakidin civak be azmune xu vaka kharabi pena sekriye u terkan diye aslında aştı aramaya civaki jur derketiye naha jnuda be ava buyna deslatariye be diroka şarstaniye vana jnuda ketne aslında jaliye hezen deslatar ve jnuda xistne nava civaki icavana jaliye ki ve hat nekrin mesela zordari jaliye serdest ve hat yekrin jaliye deslatar ve hat yekrin diziu xasb jaliye wan ve hat yekrin bekedi u be ahlaki jaliye wan da hat yekrin vana bu xwazai bu yesedem ku ahlak civaki aslında tahribatek mezin tedavere jiyan kirin jaliye ki da ahlak civaki eko aslında vaka mejiye pakıjiye civakiye meru dikani usa dest bigre ev kuralên civaki bi hevdura jiyan kirine meru dikani dest bigre aliye ki wana xira kiriye peviste ica ev xurrawab ki şuna vida tiştekidin avab ki işte tişteku işte vaka hukuk derket diye jur derket diye yoksa tu pevistiye civaki petune aslında
demek ki dirokek pırdırış civak liser işte regezin xo diyar kiriye regezin xo baştiye regezin xo aştiye regezin xo xore ve birne regezin xo bevdura jiyan kirne regezin xo lev kirne yani vana bu nesedem ku civak aslında bukan bir jiyana xo berdavam bike van kuralu mebden ku jvir derketne aslında pişteki usa pır dur jinine fakat rojameyro da bala xo bidne hun bi taybet de evda le mezhebikin modernite Avrupa, modernite kapitalist mesela ahlaki bugün vaka paşveruti dibine, vaka dogmatizm dibine, vaka işte ilkel bugün penasedike, vaka işte barbar bugün penasedike. Düşünavi de işte iyice mebdein hukuki her vakidin yani yasa uzagona çetki ona bicitki. Halbuki mesela tüy pevistiyen insan petüne, insan civaki zaten yevkhazayı lehevkirina civaki vana hamiye derdiğe. Hiç ihtiyacı yok işte kusatüneye. İşte tahribata ve khrakirina civaki. Loma mesela deme ahlaki buyne mesela rojama iro bxwaji mesela niqaştıkın. Pırsgrekin pır ciddi ahlaki hene mesela civak. Efkas mesela dejenere buyne civaki, efkas re derketna civaki, efkas be ahlak, efkas ahlaksız diyen ku tenkirin, efkas şerru pevçunen ku derdikevin, efkas diziyun hakiye ku çedibin, efkas zor destiye ku çedibin, efkas katliame ku çedibin aslında hammus sedemeve işte tünekirine ahlaki insanı. Yoksa da ahlaki insan da ahlaki insanı civaki da hevdu kuştun tüneye mesela, dizi tüneye, nehaki tüneye, zor desti tüneye, serdesti u bindesti tüneye mesela. Çıma tüneye çünkü civak ya vakat işteki xrab bina sekriye u helvestan diye. Bala xubinne her izede hem alanı politik jimezebkin, alanı devlet jimezebkin, alanı deslatariye şaristaniye kapitalistayı ve serdeme şaristaniye kapitalista her izede eriş lehemberi civak buyna insan. Daha lehemberi harca civak buyna insan. Lehemberi ahlak insan aslında peşket ya. Hin ev eriş berdan ki. İşte rojana nikaştı. Mesela ev kas xrabiyen nava civak da dert kevin çavkani ku dereti. Mesela ev kas diziş ku deri dert kevi. Mesela ev kas beadaletiş ku deri dert kevi. Ev kas zor destiş ku deri. Katliam mesela çoğatenci. Jin, zarok, her roj bi sedam ten katil kirin veka ku hiç tiştek nebe insan hiç kes be nayeşe bile hiç kes be mesela çavad bejin yani yani vakat tişteki reze vakat tişteki normal asayiye katliamdaki radbet çe jiyan berdavamdaki dizitki mesela radbet çe jiyan axu berdavamdaki xasbki mesela radbet çe jiyan axu berdavamdaki daketiye vi düzeyi işte viya aslında xrakırına civak geç aliyedin de aslında durkısına insan mesela bala xobidne mirov buyna insan buyna insane van erişen gişti aslında sernave taybet zanısta rojame aslında pergala kapitalist akul sernave zanısta aslında peşkısına bir pozitivizmi ko efkas aslında kevneşopiya civaki a xoşik buyne baş buyne xradike servi navi aslında aliye zanıste vajite peşkısın deste deslatare vaka birdozi de belav kirin bu vakat işteki paşvaru rojame iro da işte ditin mezekirna taybet de pergala kapitalista modernite kapitalista mezekirna ahlak afkas yani neyni deskirtina ve de be sedeme eri şu xrakirnin pirmezin hamu be ahlakı jvedra derdik kevin yani ona ahlak şuna ve civaki begrin tişteki civaki namine tün nırh civaki namine moraleki civaki namine ya vaka pey be İngilizce dibin moralite yani hamu nırhin moral eko insan civak buyna xod gre heza insan maneviyata insan ak insan civake civak buyna xod gre resem koka xod gre cevher xod gre jwe dere derket ye binherin encame faaliyeti insan encame keda insan encame xoydana ku insan rjan diye jwur derket ye insan ra buye mebde nahu wi nirkhen moral eko insan be deste kazanç ki wana hamuj deste istandır dibe sedem ku insan be moral bimine aslında insan
به ریگز بمینه aslında insan به پیوان بمینه به aslında nasıl خوش دست بده روش گوسا در دخین یعنی سرکاتی وسا دبیجد به هند خوازن جواکی که بخینن علاقه به دست بستینه و جواک خراب به zaten düzeye peşkıstına civakêjî aslında civak bûyînê düzeye azadiya civakî jî bi nirxê moral tê îfade kirin zaten êrîşa li ser civakê eko herî zêde bala xwe binê pêş dikevin ser aliyê nirxên manevî yani alanê însan alanê civakê manevî yani ser nirxê wî moral ser ahlaqê wî pêk tên vî warî de jî yani serokati derketina via rızgar buyna jviya ve civaka ahlaki ve politik jnu da destxistina nirxin ahlaki ve politik mrovatiye serokati pena sekir go civaka heri xoşku bedev civaka ahlaki ve politike civaka heri azad civaka ahlaki ve politike yani ako be politika iradeye xu nasame xu azadiye xu kazanç kiriye بيكو دولة دستلاتاري هبن لسر همان ريه شخورا بيوان و ريگز دايا واكرن وان بيوان و ريگز اجي جيان دكي yani ahlak buyna insan, politik buyna insan vi varide hem azad buyna vi ifade etki hem işte aşti ve aramiyaku aslında mrovati hasreti ve destxistna ve ifade etki giringiya ahlak divî da ji bo civakê jî ji bo azadiyê jî ji bo wekheviyê jî divî düzeyê da giring e serokatî jî wisa pêna sekir yani meru ji bo ahlak jî kinasî kinayî meru dikanê vana îfade bike hevalan dixwem dixwazin vê pirskin يعني ما تيجينا بوليتيكا واخلاق حتى استكي جريدانا وان يا بهبره اني سرزمان tabi قاورامكي اساس وكو قاورامكي دجبر يعني ريبرتي حقوق دغردست يكو خود سبيرت چاندا دولت و دسلاتداريه جوي وجي ام دخوازن تيجينا evet تيجينا حقوق بينا سبكن وجريدانا دنابرا حقوق و اخلاق ده ام چواد گرن دست چواد کارم بگرن دست از دویجم yani esas ne greydan cudahiya dنابرا her duade ام ve çavad karım pêna sebkin yani çavad karım bigrin dest yani hatta stekî nav gotinê xwe di jî anî ser ziman ez dibînim vê mijarê wisa daha zelaltir mere bikare bigire dest baştir yani devlet ve destlatari aslında hukuk bıkırakırına ahlak tiştakud şuna ve da hatiye bicikirin hukuka به حق و عدالت پر زیاده تپینا سکرین یعنی هم وقت پیف جلی مذهب کن پیف خلق نشاش عربی دا حق دی نه يعني كوكاوي اوه حتى يعني تجي تبحث كر يعني اساس ريبتي فيد بيجد بي بحق تي بنافكرن يعني وكو قلتنا كي كو هري زيدا نزيكي حقيقتي تي بينا سكرن بروباغندا تكرن حتى بقولتنا بخدا يا خدا رجي تيه بشكرن يعني دوي أصيد أري دوي أصيد بروباغندا يتكرن fakat cealiyet dindacı her zede tiştaku aslında hukuk dibe aslında deslatariye ve grede de ev mecare aslında vaka zanisteki ya bicikirin yani bütünekirine ahlak aslında juholi rakirine ahlak tiştaku evi vaka zanist ica düşünavi da were bicikirin u vi pevistiyen civaki hevgirtine başbuyne rastbuyne hakiki buyne ve bicibikin viya hatiye peşlitin hukuk hatiye yani vaka hukuk hatiye ifade kirin دیروکا مروواتی دا مگوت یا دنمه که پر درش هیچ بیک و حقوق هبه انسان جیان کریه انسان هری ظالم قرالو işte despotin heri zalim
eko ahlak civaki her zede dejenere kirne, eko azadiya civaki her zede tahrip kirne, eko her zede erişi nırk ve hamu işte bermahiyen insan kirne wana hukuk peyda kiriye. Ya işte ben Hammurabi, yakşı kraleki işte zalime krale Babile'ye eko despeke aslında mebden hukuki bir rez kiriye yakşı manaya. Yani işte rahiben Sümeran eko despeke aslında yek bence belki bir sistematik değil ama eko mebden hukuki serledan kirine aslında ava kirine evin. Yani işte ben Roma hukuku, hukuka Roma'yı işte kanuni vane levhaya hene mesela evin. Aslında jüve dere bile der kevire zalim çavaku nikanın hak ve adaleti binin yani zalim ciku zulm kokaku çavkanya ku zulm je derdi keve çavkanya ku işte nahaki bi adaleti derdi keve bu tavaytu yani jikijan aldel mezhep ki mezhep ke alaqayı bi adaletu حقیقتونه عدالت و حق تو بحث بکی پیوسته توی سازی جهول راب کی یعنی عدالت جافکانی ظلمه پیوسته تو جهول راب کی işte وان کسا چاو کو هاتیه دی yani çavkani eve وان دی diye bir sistem kiriye pergal kiriye jere mebde kural yani yasa uzagon jera çekirne o sercivake ferz kirne yani çavkani evi bilem insanla mezhebi ki insan der ki verin insan dibini ku aslında وکا سازیه کی کو گشتی اسنا به دستلاتاریه و devlete ve gredaya به میتینگهی و اسنا gredaya به روا کرنا ظلمه و زورداریه و gredaya به مشروع کرنا devlet و دستلاتاریه و gredaya او همو نحقی و بعدالتیه کو ظالم دکن جبو کو سرویا بگرن سرویا بنو خیمن kamuflaj کی باش چه بکن işte teşekkülle gerne ve peyda kirne işte hukuka alaka xub adaleti bihaq be hukuka yani vaka ev meru ifade bike alaka xub tune aslında adalet şubedir dernek evi bala xub ne yani devleti ku her zede bahsa adalet etkin je ku bahsa hukuk etkin je ku her zede be adalet yani çok az zede hukuk aslında o az zede be adaleti o az zede zulm o az zede zordari o az zede tunditi merut kane ifade bike zaten je ku hin zedetir sisteme ke demokratik he merut kane basa civak buyne bike wan jiyanda bala xubid ne per zede peyusi ve ihtiyaç bu hukuketune insan bu khazai dina baştiye ki de nav lev kirne ki de aslında pevçunu şerre ku usa insan ne kan ben serel lev bike taybet civak ne kan be pejiyan bike rawşak bu rengi tune kinge civak kıstına rawşek biviyawayı demaku idi alozî û krîzên civakî derxistine jore yani demaku parça bûyineke mezin nava civakê de dana ava kirin yani zilm û zordarî pir alî bûye û nava hemû civakê bela bûye wan dema ev mij ketiye rojeva insan ji bo wê jî taybet hukukê pozitif ku em roja me behs dikin serdema kapitalîst da bi taybet aslında veka tiştek veka êrî şekil li hemberî helaqê civakê pêşketiye veka eri şekil hemberî maneviyata insan pêşketiye maneviyata insan akuj civak bûyna insan tê loma weka eri şekil hemberî civak bûyna insan pêşketiye hemû hevdû ve girêdayîn aslında liberalizma ku ev qas ferdperestiye derdixe pêş insan civak qut dike bu yesedem ku aslında alanekî cuda ferd bi tena serê xwe weka robotekî ji nû de bide ava kirin li hemberî civakê derxe zaten hebûnekî mekanik be pêwîstiya wî bi ahlak tune be bi maneviyat tune be weka robotekî di xizmeta wan da be çi jêra pêwîstî û ihtiyac bi vî robotê bi vî insanê ku civak bûyîn û maneviyatê xut bûye çi pêwîstî pê heye pêwîste wî denetim û kontrol bike ji bo wî işte hukuk mebdeyên zagonî û yasa û hukuk jêra pêwîste lewma jî ev dikeve dewrê roja me îro de jî wisa bala xwe binê tu derê hukukê adalet dernakeve hak dernakeve hakaniyet dernakeve baştî dernakeve bi kina hiyaz bivêjim li ser navê bindesta li ser navê mazlûma
bütün o emirini kanı zaten bahsa hukuk adalet bike loma bir tamam bir gişti bu yalanı aslında rava kırna zulme bu ya alanı ki rava kırna zordariye bu ya alanı ki rava kırna kas deslatları devleti ku hamu alanı civaki hasb kiriya hamu alanı hamu tişte civaki hamu tişte insan dagırtiye u servi tahakküm da yavakrın istismarı mezin peş tıxe bala xubin ne vaka alaneki bu yavay teşoğlandın zaten vaka hezeki desti devlet u deslatariye de döneme şaristaniye de vaka hezeki hemberi civakiyat yaşoğlandın yani hukuk aslında ahlak yani be ahlakiya devletiye ahlak aydi civakiye aslında merusa dikane şevdu bu katine yani hun bahsa adalet hak bakın tiştaku civak kupe ifade bike ahlak tiştaku devlet yani hamu kiriyare xo hamu faaliyete xo hamu zordariye xo be rava bike yani saziya haspe deste serkirne u metingeriye lehemberi civake rava bike işte kuatiya vakırın saziya kuat sazi buynak çekiriye hukuka biviya ve rava kiriye aslında tü aliye devlet rava tüne mesela civak bir iradeye xud tişteki xo aydi teslimi devlete ne kiriye mesela hamu saziyen devlet aslında saziyen ku bu yani aslında civakine hatne deste serkirin devlet bir riya hukuki civiye ravat ki yoksa alaka xo bir civaki tüneye alaka xo bir adalet eji tüneye alaka xo bir düzenu işte çavat bejin lehav kirna aştiye nava civaki ji alaka xo bir tüneye bu vana per zedete ifade kirin ser vana da per zedete rava kirin peyviştiye insan pe tüneye bekinahi yani merüper direjne ki ama insan mecburi hukukeni ne bekinahi merut kanı usa beveje tegaha kari zedel hemberi civak teşoğlandı roja meyro da ji pırzede yani bu yalanı istismar edese deslatara da vaka hezeke pırmezin vaka hezeke zahte vaka hezeke ku liser civaki aslında tiştaku biriyen cüda nikanı bakın aslında bivi revaze liser civaki aslında biriya hukuk edin fers kirin edin pejrandın yani vak sazi boyuna hukuk emerut kanı ifade bike hukuk şey aslında jiboy devleteki çaku arkeş heza zordariyeye hukuk ji heza nerm bir şey vazeki işte riya zanista pozitif bir kar bini evji hezeke zore aslında merut kanı usa ifade bike jibo hukuki merut kanı bana ifade bike هبل أندوق أم دربسي برساقي دريزي دبلن وها برسامي داوية يجي متخوزن في برس بكن يعني لبرامبري بوليتيكاين دسلاتداري ويه إنكاري يعني أركن جواكي أخلاقي بوليتيك أم تشاود كارم بجرندست بتيبات جي ده رولو مسيونا جواكا أخلاقي بوليتيك ده بيشنكتيا جن ام چاوا بگرندست براستی جی مثلا جواکا کرد یان جی د دیروکا حرکت آمده هری زیده yani به پیشنگتیا جن درد که پیش هم کو حرکت دناف خوده هم جی دقادن جواکی دجی لسروی اساس جن پیشنگ yani جن نوکو tamam kereki مریانجی تمام کری کی جواکی تیدس گرتن و کو پیشنگی جواکی تیدس گرتن از بیجم رولو مسیونا جن ده ارکن اخلاقی پولیتیک ده ام چاواد کارم بگرندست چاواد کارم پیناسه بکن ما في اخافتن ایددن و yani bir mecari ve grede aslında merusat kanı ifade bki civaka ku dayık jin derdora ku dayı avakrin civaka ahlaki politike civakari resen her izede nezi khazaya xo her izede aşu arami jiyan dike civaka jur derdike ve aslında
civaka ku weka civaka şarezat te pênasekirin bi dewlet işte bajêr destlatdarî xwe rêxistin dike weka şaristanî tê pênasekirin yani işte civaka ku îdî dibin destê destlatdariya zordariya zilam da îdî xwe bi rêxistin dike ew jî işte pergala destlatdariye aku zordarî dikeve dewrê aslında îdî ketiye meriyetê bi vî awê merûdkanî hevdû biqetînê loma yani hem alanê ahlak jî hem alanê polîtika jî yekser zaten alanê ku dayîk li derdora xwe dayê ava kirin ji destpêkê de ji Wirsayê yani di destpêka civakbûyînê de yani polîtika tişta ku aslında jiyana ku dayîk tanzîm kiriye li derdora yani jî jin işte kombûyîna ku jin çêkiriye ew faaliyetê ku aslında pêşengtiya jin de hatiye meşandin merû yekser yani dikane bu edre ifade bike mebdeyên kuralên jiyanê ji ber ku dayîk aslında giştî di derbarê jiyanê de yani jî jin di derbarê jiyanê de xwedî aslında xwedî inisiyatîfe otoriteya ku aslında çawa jiyanê ser esasê aslında wekheviye û adaletê didê meşandin ji ber ku dayîka aslında mebdeyên ahlakî cî ku jê derdikeve jî aslında dayîk e yani destpêkê jî got ya ahlakî û polîtîk bûyîn aslında yani ew civaka ku li dervayê destlatdarî û dewletê maye wê îfade dikin yani civaka ku civaka ji nirxên xwe xwezayî hiç qut nekiriye weka wê îfade dikin loma li derdora dayîkê bêguman diya hatiye çêkirin li derdora jin aslında bi pêşengtiya jin biya çêbûyen ha paradigma me civakiya demokratik ekolojik û azadiya jin zaten ji vê rastiyê derdikeve rê xwe dispêrê vî heqata civakî yani heqîqata ahlakî û polîtika civakî xwe dispêrê wê dirê û dixwaze işte ji nû da nirxên civakî ku dayîk jin dayîk aslında pêşengtiya wê dikir dixwaze wana nûjen bike modernîte demokratik zaten weka hêmanên bingehîn işte ahlakî bûyîn û polîtîk bûyîn da yani serokatî li hemberî modernîte kapitalîst modernîte demokratik pênasekirin modernîte demokratik a ku civaka ahlakî û polîtîk ji xwe re esas digire yani bi giştî li ser esasê ya aştî û aramiya civakî aslında di nirxên ahlakî û polîtîkê civakê da ew dibînê serokatî wisa pênasekir rolekî diyarker di pêşxistina aslında polîtîk bûyîna civakê de jî jin vî warî de heye û bi ahlakkirina civakê de jî bi vî awayî roleke diyarker heye bala xwe binê zaten sistemê destlatdar aslında em belkî pir wisa carna soyît û dîrokî di nirxînin dibên zilamsalarî yani jî dewlet şaristan ya dewlet a ku xwe dispêrê zilamsalariyê herî zêde êrişî jin kiriye aslında roja me îro jî pir hêsan merû dikane bişopîne ew pir rewşeke nûjen e aslında roja me aslında derketiye lûtkê ji wî zêdetir belkî wisa carna pir wek têgeh jî soyîtê şixulandin bala xwe binê nava civakê dayê ku herî zêde di şexsê wê de yek êrişî civakbûyîn tê kirin mesela jin e di do êrişî azadî tê kirin jin e sisê êrişî aslında hemû nasnameyê ku însan ji civakbûyîna xwe ji dîroka xwe digire mesela jin e haftiza û mêjî ji ber ku hemû tecrübe ji dayîk derbasî hemû civakê dibe ji jin derbasî hemû civakê dibe bala xwe binê êriş esas yani bi şêwazekî herî tîr de belkî jî ji serdemên berê qat bi qat zêdetir di vî alanê de yoğun bûye tekoşîn pêwîst e ji ber van sedema tekoşîna li hemberî pergalê jî li hemberî zilmî û zordariyê jî li hemberî hemûn heqî û beedaletiyên ku roja me îro jî derketine pêwîst e ji vî noxtê derkevin rêw pêş bikevin
ji ber wê bi pêşengiya jin wek tevgera azadî serokatî ji noktaya esasî tekoşî xwest saz bike ava bike û hemû tekoşîn li ser wî pêşengî bide rûniştandin. Loma rola pêşeng a da avakirina modernîteya demokratîk de yan jî giştî nirxên ehlaqî û polîtîk ji bo destxistina wan jî di pêşengiya tekoşîna azadiya jin da serokatî da dest pê kirin. Aslında ji ber vî rastiye yoksa tenê mijareke popülîst nîne ku tenê işte jin tê kuştin tê pelçikandin wî demê bira jin pêşengtî bike ji ber vî sedemê nîne aslında ji ber sedema vî heqata dîrokî alanê ku herî zêde zilm û zordarî alanê ku herî zêde bêedaletî têda pêşketiye û roja me jî berdewam dike alanê ku herî zêde însan îradeyê xwe ji dest daye azadiyê xwe ji dest daye ew alane insan herî zêde polîtîk bûyînê xwe ji dest daye insan herî zêde ehlaqê xwe ji dest daye giştî nirx û mafê xwe ji dest daye û hîn jî ji bo ku hîn zêdetir ev pergal kûrtir bibe êriş di vî alanê de kûrtir li ser jin berdewam dikin işte ji bo destxistina vana yani yek nirxên ehlaqî û polîtîkê civakî ji nû da bi dest bixe pêwîst e ew jin ji nû da bikan be hem temsiliyete vana bike hem jî bikan be vana jiyanî bike nirxên ehlaqî û polîtîk yani ehlaqê civakê ji nû da bikan be bigîjîne düzeye ehlaqê azadiyê işte serokatî tekoşîna jina azad di wê dirê da yoxun da meşandin û giştî tekoşîna me derdora wî da ava kirin yek vî alî di do ji bo ku viyay cewergerê bi vê civak işte modernîte demokratîk li ser pêşengiya azadiya jin da rûniştandin loma wek pîvanekî azadiyê serokatî îfade kir em giştî tekoşîna xwe işte li ser esasê pêşengiya tekoşîna azadiya jin ji ber vê sedemê din rûniştandin ji bo wê jî yani bi mijarê ve jî girêdayê yani civaka ehlaqî û polîtîk yani ji nû da polîtîk bûyîne civakê nirx û pîvanê xwe ehlaqî bi dest xistin bi azadiya jin pêkane esas merûl ser wî dikane bide rûniştandin û civak di wî alî de ger ku mirov dikane dixwaze azad bike civak esas bi azadiya jin dikane azad bibe wek pîvanekî azadiya civakî serokatî viya jî îfade kir ferd ku merû dixwaze azad bike pêwîst e nirxên ehlaqî û polîtîk ji nû da bi dest bixe vana hemû alanên aslında azadiyê ne alanên tekoşîna azadiyê ne bi vîya way jî yani ji aliyekî de serokatî wek tevgelek wek rêxistinek pêşxist wek fikr û felsefeya wî da ava kirin ama aliyê din de jî civaka me pê perwerde dike rojane aslında şoreşa Kurdistanê ku bi rêve diçe aydınlanmaya ku Kurdistan gelê Kurdistanê jiyan dike tenê de asta bi destxistina hinek maf û hinek heq û hinek işte desthilatdarî da nîne aslında vî zihniyetê ji nû da qezençkirin e bi vîya way jiyankirin yani vî hişmendî û vî zihniyetê ji nû da qezençkirina wê ye şoreşa herî mezin jî aslında di vî warî de pêşkeve Rönesansa Kurdistanê yani jî aydınlanmaya ku gelê Kurd jiyan dike aslında vî warî de ev kur fêmkirin hîskirin heskirin tekoşîna wî ketina nava tekoşîna vî yekê ye ji bo wê jî yani rolekî girîng bi taybet jin di vî tekoşînê da dilêjî pêşengtî ji vîya dike yani bi giştî aslında weka azadî yani alanê tekoşîna azadiyê ku merû pê nase bike esas di vê dera da yani giştî tekoşîna ku li Kurdistanê aslında pêş dikeve vê dera da yoxun dibe zehmetî wî bêguman pir zêde ne lêbelê di vî warî da di Kurdistanê da düzeyeke pir mezin da pêşketinên dîrokî tên jiyan kirin Rönesanseke
پرمزن ل کردستانی و گشتی روجلات ناوین جی aslında پیش دکه نه سرکاتی وی علم همو جهانی aslında بلاو دکه دوی وارداجی هری داوی مرود کنی و یا بویجه aslında aydınlanmaya ku Kurdistan ronakbiriya ku Kurd gele Kurd aslında jiyan kır jiyan dike aslında همو جهانی بلاو دبه تایبت هری داوی مرود بوروا دکانه گربده یعنی تکوشنا آزادیا فیزیکی سروکاپو کو نها de peşengiya işte dostun tevgera medahat dest pekirin u işte ligişti cihane belav bu vi şoreşe birnaj hamum rovatiye raya hamum rovatiye belav kirna vera hizmetteki pel be pel aslında belavdı be. Her insan eko farklıdaki, nasdaki, dizane ped hase aslında jikur bedilücan hambezdeki yani revşeke bir viyavay derketi. O an bavar dikin yani vid set sala لحمو جهان بلاوینا وی زانستیه وی حشمندیه و وی روناهی بوینه آکو سروکاپو پیشنگتیه وید که بلکانی بنا بیش هوالا اندو قم گیشتن داویا برنامه خوا اگر پیامک نارینه کی وی داویه هوا هم کربن بریا برنامه یا مبگینن کرم yani her daviye merut kanı bana biveje aslında li Kurdistan'ı tekoşine kazadiye permezin brevet çe berdelen permezin ji belki roje kuamte da jiyan dikin berdelen permezin ji boyvi tekoşine tedayin van bedelan her roj ya eşeke mezun belki navadile gele kurda dedin jiyan kırın ama hemen demedaji be kazancı permezinci vedgare hem gerek bizanibin yani jibo azadiye kedayin lazım jibo azadiye bedel lazım jibo azadiye tekoşin lazım jibo azadiye karkırın lazım tut işte kusa bu haberi çenabe o tut işte kici usaş haberi nayne nade insan germerut xaze azat bibe ve deme peyüste insan jiboyvi tekoşin bike jiboyvi kar bike jiboyvi bişgole jiboyvi xubu estine bedel bide naha tekoşine ke kudvi varida gihiştiye düzeye ke permezin heye yani banga vaziyame ki jidesti vi çite beştar inavavi tekoşine bide tekoşine bebe jiboyviya xu parçaya ki vi tekoşine bebe bizanı be ko tekoşin jibo hami kesiye jibo ma hamiye yani ama hevdura azat bebin jibo yiveji herkes çit ke ser milyon peyüste beke hatta da asla heri peşte peyüste beştar inava vi tekoşine bebe beğenmeme her daviye ve yani em bangavazit kin herkes ciye kuleye li kudere dibe birabe tişteki ku jedesi ante peviste bikin vi pevajo ek bi rengiye pevajo ek ku em mezin kazanj bikine ba azadiya fiziki rebera poji em bawer dikin ewe bibe 7 sal me وکا گلی کردی امی پرمزن قزنش بکن هر داویه چیز بانه بیش. هوالا اندوکن میوان خلق امی وی جاری بون جبو بجدار بون اوام سپاس کن. امجی سپاس کن اول خبات خوش. سپاس کن. گودارین هجام گیشتن داویه خلق خوی وی جاری حتی جاری کدینی بمین خیر خوشیه دم باش.